Mijareke girîng heye di vê bultena me de, di rojeva Kurdan de, bi taybetî Kurdên Rojavayê Kurdistanê de. Çi ye? Serdana General Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed e ji bo Şamê. General Mezlûm îro serê sibê li Şamê li gel Serokê Sûriyê Ehmed Şer'a civiya. Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed berpirsa pêwendiyên derve li Rojavayê Kurdistanê doh çûne Şamê. Doh li gel Wezîrê Derve yê Sûriyê Esed Şîbanî civiyabûn. Lê binêrin babeta sereke ya wan civînên Şamê çi ye? Kurd dixwazin Mezlûm Ebdî û şanda li gel wî daxwaza wan ya sereke ku gavê jê paş ve navêjin çi ye? Divê zimanê perwerdeyê li Rojavayê Kurdistanê zimanê Kurdî be, zimanê fermî be. Di civînan de civînên ku çêbûne yanî li Şamê civîn li gel Wezîrê Perwerdeyê Li gel Wezîrê Navxwe, Wezîrê Berevaniyê pêk hatin civînên ku li Şamê çêbûn. Min got mijara sereke jî perwerdeya bi zimanê Kurdî ye. Heta niha ne aliyên yanî ne ragihandina General Mezlûm Ebdî ne jî ragihandina hikûmeta Sûriyê di derbarê vê serdanê de tu daxuyanî nedane. Ev zanyarî û agahiyên ku ez ji we re pêşkêş dikim me ji jêderên xwe yên taybet bi dest xistine. Heta niha ne diyar e ka wê çi post ji bo Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed bêne pêşniyarkirin, ew ê wan postan qebûl bikin yan na, fikra wan çi ye, di dema pêş de wê çi postan wergirin, heta niha zelaliyek li ser vê babetê tune ye. Ev dîmenên ku hûn dibînin, dîmenên arşîfê ne, civîna roja çarê meha heştan 2026. Yanî di vê mehê de ev civîna duyemîn e ku di navbera Mezlûm Ebdî, Îlham Ehmed û Serokê Sûriyê Ehmed Şera û Wezîrê Derve Esed Şîbanî de çêdibe.